He. Î ku eşîrê xwe mihîme giran hebûn bi ecem re herb dikirim sînor, sînorê ecem, sînor. Sînorê ecem re çûne herbê dikin herb pê re dikirin. Î mir mir ma mir ma mir ma î ma jî vedgeriya nê kulfetê xwe. Silêman Begê Îzolî reîsê 12,000 Îzolî bû. Yani li şerqî Urhan e, me wê derê. Silêman Begê Îzolî wî jî eşîra xwe vê re kete herbê bi Ecem re. Silêman Beg tê de birî bû. Di zemanê berê got tixtor tile bû. Ya bişkuleke hêstir a dane ser birînê ya çîkî qezal helal ber da birînê kişan kişan hate haletî mirinê. Gijê xwe pênc û kurê xwe yek bû nevê kur çîlû bû. Bana kurê xwe kir got dare hilê ketê dare mirinê. Kurê min got were. Kur hat cem wî. Wan û her pênc xwişka ve xwe da dor bavikê. Kurê min got ez kim sê şîretan li te bikim bin şîretê bavê xwe der meke çorê bavê xwe ji bîr meke. Got bibê got. Kurê min got çûye te şikest. Qehwê bavê xwe tê bipêçî. Qehwe nema. Tiştekî te nema kurê min. Tingî carî te çi ji te derkeve kurê min. A got bû yek. Kurê min got divê lekê namûsê ji te dikeve. A got bû di du. Bav ewladê xwe zanê got ava xwişkê te pênc in got weyê çi salê xwe neh in pir e baqil e. Bav hê ewladê xwe zanê bav hê jî xwe dîwane dibê gê bînê ev e. Hema xwe tiştekî nizanê fehm nake. Illa ma yek tê de hebe merî zanibê. Î baqil zanê ku yek wê va hebe. A got ku erte teng û wê bişêwire. E Silêman beg mir alem hate azê eşîrê berek lê kom bû çûn hate. Kurik kirî bû peya. Xizmeta malê xwe pê qîzik darin. Qîzik xort bûne. Ku kes dike qala xwişka jî bike wê pismamê xwe di rê danin. Rûkê pismamê negoş te re va çar dewarana qalanê xwişkê te jî. Kalitesiz e. Rûkê kurik li malî roketiye. Got dewrê me çet kin, got girê me şivanê me dixîne, kurik cî van derbas dike. Rûkê şev şikestî kurikî roketî nêre giminî nigî siwî re nîvî şevê dî heft heşt siwarê îzorî dorê kon ser hespan in dî nêv serî hebena dî sekîne. Dî pênc rim ser de girtine me li vebû. Çavê xwe veke dijminê min kîne dî her pênc pismamê xwe in. Min çi kirî ku wemkê te bikujî. Guneyê min çi bû? Em li fermana Reber Alemîne bû. Wezî çi min jî ê we me. Îcarê hûn çi dixwazine bû? Hûn dewrê xwişkê min çer dikin, hûn şivanê min dixînin. Îcarê hûn çi dixwazine? Got em dikin her pênc jî banacaxê hev ve. Niha sê xwişke tane em kir rak bibin, salê tê jî em wan herdî dir rakin verin. A ku tu li ber xwe birî em ê bi te bikujin rakin bibin, ku tu li ber xwe neyî em tu bibin. A ji te meztir ji vê bêtir bû. Ya got, Kurê got ya me ne namûsa wê. Min ha gurê van bigirin, erde re kaş kin, xîrexîrê van dest were were, toqe mîke perdê Xwedê dibê. We sibe ra erf ewekî dinê kerê ki xwe pê şibî kira baz û te pêş xapî min, min ji wê herçê xwîşkê xwe siwar bikira ji bara bişandana. Temenê namûsê tune got malî min xwe li min bî belaya. Min ji wê û şivan keriya pê şivîn kira birê ê xwîşkê min. Ez kim mêr çi bikim got. Got em te qurbanê karekê dikin. Serê xwe kira dîwar de lîxî lîxî em kê elim bibin. Kurik nêriya ku heft heşt stûwarê hatînî dî destmalê xwe yê destane hêsrê xwe dadmalne digirîne. Kîlo got, Avê werem xwişkê te nabin. Siba we jin jî werine, peya jî werine, hene mene jî van negerege. Em ê rakin bim herin. Dê çi bikî ku? Deşê kir. Deşê kir. Niha peyv ku fikrê xwe tune bin dibî ne wijdana xwe ye ne mêraniya xwe heye. Rast dibî. Ku fikrê xwe tune bin. Here bû. Xwişkê min û xwişkê min darina avdanê keyan we xwişkê min jî ecebînê min bû. Ez hece pirskin der bûm. Xwişkê min û pismamê wan e ketine rî wê maskin we mêrine ji wan e fêdetir di me. Dîsa ji tevdîra we çi hûn zanin? Kurik bû. Got birawo ku te ji vir û we jinlixû mêrlixiya me bêlik kir, em ê sibe herina avdalê keriya ma bêne saete ewa me hate saetan. Em ê herina avdalê keriya ne. Bira va xwişkana xwe çekne bîra û sarûya ne got. Jinlixî wanî bi zorê nabin ji va pismaman re. Ku ê vê êvarê hanî serî te ku hundirî ke keve wê pê serî xwe deyne diyare qebrê. Lo ne got bavê min got ku erd te teng bû biyê çîk bişîwî. Îslem got ha nêv hevala de ew tene ew çene siniq e. A xwişka min got ji heqî vê meselê re tu çi dibî? Got birawo ku tu şêwra min şêwî ez ê şer tevdîrê bigerînim. He ku tu gule min kî. Ku pişman me mebûna. Ne ve heqaretwa li te dikirin ne li me dikirin. Xwişk min em çêra xwe çenê bigîrê. Birawo ku tu şêwra me şêwrî ez ê şere tevdîrê bigerînim ku tu gule min kî. We şerefa reîsan e got. Em ê ve konê xwe niha bidin ber şûrana. Bi heft parça bikin. Her parçayeke ser delûrekê girîn, delûr hêjtir in. Ser delûrê girê de, devî delûrê jî girê bidin, bire kes pê nehisê. Em ê keriya bêlin, hespa bêlin, hêjtira deva bêlin. Ku çi malê xwe ye em ê dî bêlin. Em ê nîvî şevê xwe ji bar kin, birivin herne. Xwe bavêne paş paşayê milan e xalê me. Heta bi rûwelat em toprexê paşayê milan toprexê milagê em pilitîn. Na heta bi rûwelat em toprexê îzorê dabe. Wê eşî pê mekeve. Wê were te bikuje me jî destê boş vegerîne. Xwedê vê tehdê li me neke guhê şeytîne ker û goş vê bêtir jî qapîtine. A guerda gule tek. A rewû şûra kom ker. Bi heft heft parça kir. Her parça ser hêştirekî girê da. Devî hêştira girê da sevî dem kes pê nehsê. Devî hêştira girê da malê xwe dît herikand. Herikî xewavêne ser nîziyekê hespekê. A bi rê ketim xwedê. Ya Rebî got, dinê tewristaniyê şeve bû. Min ha veyê warê namûsê xwe kiriye devî xwe jî ez hîn bi tirsî dirbime. A jî. Ajot erdê berî xalî de dor. Şênayî tune. Gundekî li vir e yekî li Bîraçikê. Kerbelê. Ajot. Kurwêya xwe çeke kene topraxa mila. Dîsa wê qîske ji a mezin re bû. Gozel guha were seba peya be. Em guhdarî bikin. Binê kes me nehişê dengî xwe hoye, dengî bêrtan, dengî zirxetan, kes me nehişê. Peya bûn çîlo her şey xwişkê xwe dibe hêştir delîla dajona. Qirarê nîv saeteke dûr çore darine. Ku peya bûn yek sikin peya bûn çi alaqa ku biriyê belkî niha bû avekê dirjîne. Waniyê ya. Rîzik ku peya bûn nerê ev bû. Danzdeh bavîzo li gî pêketê mavên hindik maye hawa tê eşîra dawî siwîr nê hawa tê. Tu ketine. Rîzika qirnî vê ket sîlo paş xaneyê vî her di xwîş kir girîkê hetêne. Hatin birê re derba çû bi înê hatine birê riyê xwe jî qetandin. Birawo got xelasbûn nebû. Bê lekê êcem e îzorî hawa tê mavên hindik ma. Wê te bikujin me jî bi destê boş vegerîne. Em li milan negihîştin hawara me hate xolê Xwedê bû. Û kurê kirê xwe çek kir. Û got xwişka min xelasbûn nebû. Alîniya me re yazmiş bû pozmiş nebû. Ku çi hiqûqê Xwedê Teala heye me bes bibîne. Xwe şaş mekin. Bi îzna Xwedê ez birê we me. Divê mêrê zor pir e tirsok in. Ku tê diqewimê jî kevirê reş in, çîleyê şerê pir çetin e. A got xwişka min. Danze bavî zor pê me ketiye. Mevê niha hema werin wê min bikujin wey û destê boş veyîne. Niha rê welatê ye heta siba taşiye min bare danze bavî zor dî rakirî. Heya siba taşiye qey şivanekî, qey rêwiyakî, qey we kesek dîndarê birayî we were. A kîlo rima xwe rakir cayê ketêkî, heşê xwişka pê zirxet kir, av çûk dîsa got gozel got ha. Were didiya ez te ve got. Îcar em kene topraxa milan e. Wan em meydaneke didî em hespa din, em derkevine quçeke bilind. Em him haho kin, em him zirxet kin, em him bigirîn. Belkî kon mon talda de hebin, hûn kaye sibê wê dûr herê. Belkî we sewtê me guhî kes meşê dikeve gû, kesek îmdadê birayê me were gû. Derketine jû herdin. Herçe xwişkê dijî ser birayê xwe re ziraeta dikine derketine jûr. Him haho kirin, him zirxet kirin, him girîn Xwedê yardim kirin. Ew xe navê binaniyê wan de heşt siwara şerqiyan hatine şevederî Hespana. Bo bo. Yek Dewrîşê Evdî, yek Se'dûn, di du, Seydoyê Sêqir, Sêlimê Mistefê û Hemed Baqir Axayê Keke kokê wan jî rihalî ne. Ha. Di du zarê Emer Axayê Şerqî pismamê Dewrîş wan in. Ew pir edît in. Zêvar de ken û misxere kirine. Xwe xew danin. Kurê Emer Axayê Şerqî got Bozanî pay bû. Dengî wa bêta bîst Dewrêş got ha. De got kekê herra va çi ye? Dewrêş çavê xwe vekir. Dewrêş got va ne beyaza Emo ye, ne xana Çolo ye, ne Edûla Kîkî qîza paşaya Milan. 24 eşîra ava qîza paşaya Milan wana xwana banga çêkin got. Got bes çend ya berê got paşaya Milan min re got şerqî got Casûs nêvî zoya soxilê pir neheqî çîlo dibe, ez konî çîlo cem mêrê nûrê we şerqiya dixwazim. Dilê xwe de me vê şevereşê ney kirî û ku em biçe konê wî nêv vî zoriya bir vala vaniya. Baqilê tew çîloyê riviya xelas nebû. Herra min yek ez ba xwedê kesê wegirtine. Dibê ez nebînim tilizarî kur mêra bendik û çapê zirxan pêşîrê xwe dane hevdê tengê merbûta şidandin. Xwe avêtine ser nîvgiya. Ceyrana zirxeta ku kete hundirê siwarê şerçan ji hevdira kende tiraz û çetik darê rimê. Derkete jor. Hîzikin çavê siwarê şerçe sor bûne bûne alî komê devî maşê. Ha. Derkende jor hîzikin. Çavê hîzika ketin riviyanê hîzik xuş û emr giriyê we ser çêriş her di çavan e. Hûn qîzê têne, hûn ji kura têne. Êksik qismî got tîra kêm in got. Dijminê wê Kurdan e, ebra eşîra wê Kurdan e, dijî xeberê wê Kurdan e, kekî xwe re bêje, em vê sibeh ve he heyştiwarana ji we re bimine qurban. Hîzik diwêrî em got em qîjê begê Îzolyan in. Em nê Îzolê ridiyan xelas nebû ku danzdeh ba Îzol kekê gozelê rabî bûyê persenda mêran. A siwar cilî temîz û kûnêkê dawî dibe kilosê pisma me xwe kuştine siwar hev meydanê dibe kûnê. Şexsiyan jî pê re yekî xist kuşt. Ê zorê min û te bî ha ma he şiket riviya. Dest Dest kir. Konê kîlo ew ê kîlo dane pêş xwe hanî hatin. Hanî hatin. Konê wî pêş konê paşê mila peya berdanê kî bi hev re dirûn tê rast be wî qebûl nekir. Paş konê paşê milan da. Konê wî vegirtin bi sê stûna kete pêş konê paşê mila. Î pênce dewar doyî. Î î tel doyî. Î sit doyî. Î deh hêşir danî. Jê re di kerî boşe temam kirî. Her keriyek sed e. Her keriyek sed e, boşe jî sed e. Hêştir. Şivan jê re girtin. Serwan jê re girtin. Nêvma jê re girtin. Got ku şîwrek bibe kîlora got ku şîwr bibe bin konê paşê mila tê weyê şîwrê dinê bînî hakima. Şîwr ku hate danî wî kes nikare îtiraz kir. Wanî. Werga dewam kir. Zû kir. Dişirmîş bû. Me got nehate. Tabî nere sal bûrtê de diwerine. Bo ne heqê be. Me konî min vê hîrê sê stûna ketî pêş konê poşoyê milan. Vê hîrê sê stûna ketî pêş konê poşoyê milan. Ez dû min re dimerî ku bîne çî. Wan ne heqê min e. Ez heme cem kuşkê xwe ez kim qehweyê biterkînim. Îk qehwê bikutî wê bire û pismamê xwe hebin. Şevî gerandinê filanê bîvanê. Siba deh siba bi min werin mîvan min. Te kî derkeve pîşê hespana? Dî qîzik in. Ez xwişkê xwe rica jî bikim. Ez ki şîwirê jî biterkim. Î ku şîwir di malê de hebe wê çûyê xwe hebe. Pir merî heye ku ez kesî re nikan tiştekî bibêjim. Pir merî heye ku zana xwe tenê konê ji me re biqeherê, konê bî tewr zor tu ji me re.